Çağa bixir van rojan qala şerê İran û Amerîkayê dikin. Pêwîst e Kurd şerê Iraq û İranê bînin bîra xwe. Çima? Çi bû vê şerê? Ez ê qalê wê bikim û dersê me çine ku em jê derbixin. Şerê Iraq û İranê 22 îlonê sala 1980 dest pê kir û heştê tebaqa 88 bi dawî bû. Zirarê herî mezin gelê Kurdistanê dît. Mesela devleti İranê li başûrê Kurdistanê Pencevînê, Halepçeyê, Xumalê û Sîrvanê wêran kir. Devletê Iraqê jî li Rojhilatê Kurdistanê Serdeştê, Pawayê, Kirmanşanê û Newsûdê bombebaran kir, Qasrê Şîrînê wêran kir. Êşa herî giring çi bû? Me êşa herî giring cî li wê şerê jiyan kir? Fermana Enfalê bû. Enfal jî di nav şerê Iraq û İranê de derket meydanê. Bi talimata Saddam Hüseyin 182,000 Kurd kuştin. Gazên jehrî avêtin ser bajarê Halepçeyê di nav rojekê de 5,000 Halepçeyî kuştin. Iraqê gazên jehrî avêt bajarê Serdeştê jî. Di nav rojekê de 110 Kurd kuştin, 8,000 Kurd birîndar bûn. Êşekê giring jî wêrankirina gundê Kurdan e. Devletê İranê di nav şer de 1000 gundê me, Iraqê jî 5,000 gundê me wêran kirin. Bi milyonan Kurd malê xwe û karê xwe winda kirin. Ev jî pir giring e. Iraqê li ser axa başûrê Kurdistanê 20 milyon mayîn veşart. Saddam Hüseyin xarîtaya mayînan winda kir. Sala 1991 bînin bîra xwe. Dema raperînê gel rabû û artêşa Iraqê reviya çû. Vê demê Saddam Hüseyin ji derûdora xwe re çi gotiye zanî? Gotiye artêşa min a duyemîn li başûrê Kurdistanê ye. Qet xeman nekin. Artêşa wî yê duyemîn çi bû? Mayîn bûn. 20 milyon mayîn. Heya îro jî gelê me êşê mayînan jiyan dike. Vêca gerek em Kurd kîjan dersa derbixin? Sê tişt hene ku em mecburin bikin. Yek, em mecburin statüya xwe derbixin. Em mecburin gelê xwe biparêzin. Em mecburin hemû tevger nekokiyên xwe deynin aliyekî bibin yek û ji bo parastin statüya gelê Kurdistanê li ser bingeheke netewî, konsepteke netewî bi hev re têkoşîn bikin. Ev talimata gelê Kurdistanê ye jî. Meha çileyê we dît 4 aliyê welat û 4 aliyê cîhanê gelê Kurdistanê rabû ser piyan tenê sloganek qiriyan. Gotin yeke gelê Kurd yeke. Derdê Kurdan parça parça bûyîna me bû, dermanê Kurda jî gelê Kurd nîşan da. Yekîtiye.